Dem Partî û DBP jî ji bo bîranîna her du serkirdeyên koçkirî yên pkk Elî Heyder Qeytan û Riza Altûn li qada Şêx Seîd a Amedê çalakiyek darxistine. Elî Heyder Qaytan di sê Tîrmeha 2018 de û Riza Altûn jî di 25 Îlûna 2019 de jiyana xwe ji dest dane. Dem Partî û DBP daxwaz ji xelkê kirin ku di bîranîna her du serkirdeyên PKK de amade bibin. Abdullah Öcalan di peyama pesindanîna PKK de bo boneya xwe hilweşandinê û çek berdanê de derbarê her dukan de gotibû ez bîranîna her du hevalan bilind dinirxînim û ez niha bi rêzeke zorê wan bibîrtînim. Sebaret bi çalakiya îro ya DBP û Dem Partiyê ji bo bîranîna her du serkirdeyên PKK Elî Heyder Qeytan û Hewrisa Riza Altûn ku li Amedê çalakiyek heye. Abdulselam Akincî nûçegiya Nûrdav li gel me dibe. Abdulselam çalakiya DBP û Dem Partiyê çawa dimeşe û çalakiyê de çi heye, çi tê gotin kerem ke. Belê Sîma yekem bername dol Dêrsimê wate ew ciyê ku lê dayik bibûn her du serkirdeyên PKK Elî Heydar Qeytan û Riza Altun li wir hatibûn bi bîranîn. Îro jî dîsa bi hevkariya Dem Partî û Partiya Herêmên Demokratîk li Amedê li meydana Şêx Seîd ku li Deriyê Çiyê li navçeya Sûriyê ya Amedê bernameyekî bi bîranînê tê lidarxistin weke mîtîng ji her bajarekî çend roj in Dem Partî welatiya vexwendibûn. Hejmarek parlamenterên Dem Partiyê li gel dayikên aştiyê, endam û alîgirên Dem Partî û DBP îro beşdarî vî bernameyê bin. Pankartên balkêş hene dibêjin banga aştiyê dikin daxwaza aştiyekî mayinde li ser pankartê wan hatine nivîsandin. Mesela li vira pankarteke dibêje ji bo dayikan diyariya herî mezin aştiye ku kevokekî û çiqlekî dara zeytûnê tê de ye û di wî pankartê de ji cil û bergên beşdaran dema ku em lê dinêrin dibînin ku ji Rihayê bigirin heta Silopî Cizîra Şirnexê jî gelek welatiyê ne. Niha Parlamentera Dem Partiyê ya Batmanê Zeynep Oduncu ku tevî li gel min e. Ez benî merheba spas bo vî Merheba. derfetê. Ewilî vî bipirsim, prose çawa diçe, çavdêriyê we û hêvî û bendewariyê we giştî ku tu nirxandinekî bikî? Ya hêviya me yê pêşî herî mezin ji xwe aşîtiyê mayînde ye. Ji ber wê yekê jî îro hem Dem Partî hem jî gelê Kurd tevahî jî bangevaziya aşîtiyê dikin û hêviya me yê herî mezin jî aşîtiyê. Ji ber wê yekê jî her qadê her deverê jî em ji bo aşîtiyê dayikê aşîtiyê, gelê Kurd, parlamenter, sikaka de mehella de kî hebî îro dengê aşîtiyê mezin dikî. Dengê aşîtiyê jî ji bo ku aşîtî çêbibî 21 mijdarê jî birêz Abdullah Öcalan 27 Sibatê li wê derê bangazivazîkê ji Îmraliyê kir ku em ji bo ku aşîtîke mayînde demokratîke jiyan em biparêzin em hazir in ji ber wê yekê jî bangawazîkê herî mezin kir îro jî em vê qadê ne. PKK xwe fesih kir. Hûn jî weke parlamenterekî daxwaz ji partiyên parlamentoyê muxalefetê hene ku komîsyonek xweser bê avakirin. Kar û xebat wî warê de çavdêriyê we li parlamentoya Tirkiyê çi liv û tevger heye ji bo ku proseya giştî çekberdanê bê şopandin? Ew gavên ku hûn her tim dibêjin divên bê avîtin yê yasayî, hiqûqî li parlamentoyê çi reng, çi aheng heye? Bi rastî ew bi rêz Abdullah Öcalan wexta bi çaxriya xwe kir û pay de jî got ki got em dixwazin PKK xwe fes bikî ji bonî ku demokratîk jiyaneke em bimeşênin ji bonî jiyaneke azad em bimeşênin bi berek PKK xwe fes bikî. PKK bangawaziya bi rêz Abdullah Öcalan anî cih û bi kongreya xwe civî û li vê kongreyê jî ji bo aşîtî çê bibî li wê derê karê xwe amaca xwe got zaten. Got em xwe ji bonî azadiyê û ji bo demokratîk jiyaneke demokratîk em biparêzin jî em xwe fes dikin. Lê belê armanca ku ew dibêjin ev 50 salî ku mücadele dikin ji bonî azadiya gelê Kurd û ji bonî yekîtiya gelê Kurd vê vê dikirin. Îro jî ji bonî ku xwe fes bikî jî çiya xwe jî li meclîsê şanda. Yan îro kî dewleta Tirkiyê jî parlamentoyê de de ji bonî çareseriyê ji bo aşîtiyê jî gerekî gav ne. Somut bavêjin. Ev somut jî çi ne? Ji bonî gelê Kurd, azadbûna gelê Kurd, hem ji bonî girtîgeh, hevalê me yê girtîgeh de bi hezara hevalê me li girtîgehê hene, ji bonî zimanê Kurdî, ji bonî çanda Kurdî gerekî gavna somut bavêjin. Çunkî îro heke ku aşîtiyê em dixwazin, hereke ku li Tirkiyê jî çar parçeyê Kurdistanê de jî aşîtî erekê rekî çêbibî kî ev bangewazî Serokwezîr Cumhurbaşkanı Tayyip Erdogan jî got. Bahçelî ew ji bi xwe jî got ku em ji bonî ku aşîtî çêbibî em amade ne. Ji ber wê yekê jî gavê herî mezin jî gerekî anayasal zemînê de parlamentoyê de werî bikirin. Ji ber wê yekê dem Partî hemû partiya de jî heyet olarak çûn hevdîtina kirin. Hemû partiya tekoteke geriyan ji wan re jî gotin. Ew jî gotin kî em jî hazir in ji bonî ku aşîtî çêbibî ji bo adalet û wekevî çêbibî em mayînde ne ama gerekî ji ber wê yekê jî meclîsê de Gavin bavêjin anayasal çalışma dest pê bikin kî ev sureca ku pêşerojê de ava bibê jî em bi hev re amade bikin. Gelek gelekî spas Zeynep Oduncu Kutevî parlamentera Dem Partî ya Batmanê. Sîma heke ku kurtek dema me hebe ev dayikanê cil û bergê wê texmîn dikim ji hêla Şirnexê ka Silopiye ka Bêşeba be ka Cizîrê Silopiye. Silopiye. Tu bi xêr hatî Silopiye. Ser çavê min ser serê min hîn jî xêr hatî ser serê min. Ji bo aştiyê weke jinekî dayikekî kurd dixwazî çi bêjî? Xuda em bo em bo aşîtiyê hatîne re. Em dayikê em dayikê barişê ne em yê aşîtiyê ne. Em hemî ne ez goriya bo barişê û aşîtiyê hatîne me nabê şer çêbê me nabê ne polîs bê kuştinê ne çi kesê Xwedê neyê kuştinê. Gelek spas. Bariş dibê bariş bariş bariş. Tu ji kî derê hatî dayê? Xwedê em ê ji herêma Bota hatîn. Tu ji Botî. Ya Silopya. Ji bo aştiyê ev sureca ku heyî tu dixwazî çi bêjî? Xwedê ez dibêjim ser navê dayikê aşîtiyê em ji herêma Bota hatîne. Mirada dayika ew e aşitî azadî bê memleketê me. Me divê serokê me ew mesaja dayî ew însanê di qarişê wî de bila ew ji destê xwe dirêj kin gavgê ber me vebî. Çimkî bangaziya me heye hindî dewletê dinyayê. Bila vê varişê çêkin bes e. Em jî ezmanê xwe dixwazin, em kimiliga xwe dixwazin. Me divê hefsiyê me bên berdanê, me divê zarokê me azad bibe. Ser sere û ser çava hat. Gelek gelek spas. Dayê pir kurt wextê me hindik ma tu dixwazî çi bêjî? Em jî ez jî şerê ma Botanê me. Em ser navê dayikê aşîtiyê hatîne vê dê. Em dibêjî hege bariş çêbe bila barişê bingehî çêbe. Em gazî bi tîmê Kurdê şereflî û namîzlî dikî bila bên destê xwe dirêjî vê aşîtiyê û vê xweşiyê bikin. Ev bariş çêbe, aşîtî çêbe. Hege aşîtî û bariş çêbe, Kurd ji gê rehet bibin, Tirk ji gê rehet bibin. Em hemî jî hêdî dayik nagirîn, hêdî hêstirê çavê dayika narije. Me jî kimliga xwe divê, me ezmanê xwe divê, me çanda xwe divê. Her kes xweyî ezmane xweyî, kimlige xweyî çande. Ya me tenê nîne. Me rica çendî Kurdên xwe bi tîmê her çar terefê dinyayê heye hemî destê xwe dirêjî barişê aşîtiyê bikin. Belê Sîma bangewazî ya aştiyê her çendî bernameya bi bîranînê be jî qelebalixekî gelekî zêde li vira kom bûne yê axaftin bê kirin li vira yê peyam bên hilkirin. Li hêlekî dinê jî li gor ragihandina ji Dem Partî îro dîsa şanda Dem Partiyê ya Îmraliyê seredana Îmraliyê dikin. Di vî kêliyê han da ji wir yê çi peyam were ji vir îro yê çi peyam ew bikin derkevin bêguman guhê raya giştî ya Tirkiyê û ya Kurdan bi giştî vî proseya dimeşe ye. Gelek spas dikim Abdulselam. Abdulselam Akincî nûçegiya Nûdaw li Amedê gel me bû.